ji destpêka şerî li Sûriya nêzîkî 5 milyon welatiyan lê welatên dewrober aware bûyne û 13 milyonên di jî bêmal û hel mayne di nava Sûriya da. Şerê Daeş jî li Sûriya û Iraqê ji mareya awareyan zêdetir kiriye. Ew aware û lêqewmî çi kunceka evê dunyayê nemayne penayê bûneben û welatên Êketiya Ewropa jî têjî kirîne. Zêdebarî wê êkê jî asewarên Bihara Erebî û şerê Yemen û Libya û welatên diyên Erebî û Îslamî hindatir dîne serê xelkî û aware li seranserî dunyayê gihandîne 5 milyon kesan. Her êk ji welatên Ewropa û Amerîka û Astralya û hindek ji welatên diyên Îslamî wekû Urdun û Tirkiye û Libnanê û Herêma Kurdistanê jî pişka xwe ji wan koçberan û penaberan wergirtiye û hewandîne. Belê eva cihê hêbetiyê û serincê welatên kendavî ne wata welatên xelîcî. Herçende rewşa aboriya wan êk cariya baş e û li ser binemayê Îslamê hukmraniyê dikin, belê koçberan û penaberan wernagirin û xwe li wê pirsê nakene xudan. Hevdem ev pirse jî li ser zarê berpirsên rêkxerawên mirovî nîvdewletî ji wan rêkxerawa lêborîna nîvdewletî herdem rexneyan li welatên kendavî bi taybetî civata harîkariya kendavî wekû Siûdiya, Behrîn, Kuweyt, Qeter û Eman û Îmaratê digirin ku lêqewmiyan û awaran bi xwe ve nagirin û nehewînin. û li dîv zanyariyên mîdyayên Almanya jî Siûdiya 100,000 xîvetên modêlên bilind hene bi hemî pêdiviyekê ve û bi kêmatî ve jî her xîvetek 6 heta 8 kesan bi xwe vedgirîn. Belê bû hewandina awaran kar naînin û nahêlin êk kes ji sinûrê wan welatan derbas bît. Her ser vê pirsê jî çavdêrên siyasî di biyavê mafê mirovî de dibêjin welatên xelîcî penaberan nawergirin ne ku dê paşarojê de karîgeriyê bikene ser dîmokrafiya welatan û ew xwe nevegerîne ve li wêrê bimînin û demê mana wan jî da ne ku daxwaziya maf û îmtiyazata azadiya siyasî bikin çunkî penaberên Sûriya û Iraqê wekû welatên kendavî nînin ji royê fikrî û îdeolojî ve pêşkeftîtir in û welatên xelîcî wesat bînin dê paşarojê de ترسیه بخنه سر روشا سیاسی و دخواز آزادی و دیموکراسی دکن و کاریگریه بکنه سر والاتین رسن. لوراج دور و نزیک و خول و پرسه ناکن خودان و سر ایشی بخود درست ناکن. هندکین دیجی و مسئله بودو اگرین سرکی ودگرینن او جی پیک هاتینه جه اگر آبوری و امنی. اگر امنی اوه اکو آواران لدورین شرط دادهن و مطرسیا و اکید کن روشا والاتی تیک بدن. بله رخنگیر وان اگران به معقول و روان نابینون و خواست دکن ولاتین کنداویجی به تنه جروی مادی و هاریکاریا پنابران نکن بلکو به زوان بکن سیاست خوب گهورن و کوچبران ور بگیرن.